گوندê Elغos gundekî Kurdî ye parêzgeha Helebê yê devera Ezazê melbenda Exterîn ji êla dîdan in. Neşteciyê wê nêzî 1100 kesî ne û panava gund jî 1300 hektar e. Dûrî Helebê ji hêla bakur 30 kîlometr û dûrî Ezazê jî 25 kîlometr û dûrî Exterînê 8 kîlometr. Derdora wê ji hêla Rojava gundê Eluyûn û Kefrelwered, ji hêla Rojhilat gundê Cibil'asî û ji hêla başûr gundê Qolisrûc û ji hêla bakur gundê Xêtûn. Gundî mervê hevin, mervantiya wan jî bi gundên Ebla û Qolisrûc û Qeramil û Werdiyê û Tehanê û Twîs û Kisar û Ştût û Sûsinbat heye û Qubetişîh jî. Gund ji xwe navdar e bi çandiniya Genmê, Avî û Bejî û Ceh û Nîsk ji ber ku xaka wê baş e. Çandiniya Kartola jî dikin, pîvaza, Keskayên Havînî, Pez jî xwedî dikin û mirîşkê kurmancî. Medcenet jî di gund de hene û darê zeytûna, sêv, xox û kerez jî çînin. Dwarê bazirganiyê dikin, bazirganiya li ba ceh genin nîst tiştê wisa û ka jî li Helebê jî kar dikirin dwarê terzîtiyê de û bazirganiya otomobêla û xaniyan. Ew jî rastî işkenceyê hatin ji hêla Daeş, gavak Daeş derbas bû, girtinî bi ecêba jî kirin û anha jî gund dibin kontrola Kurtêlxurên Tirkiyeyê de ye, bin dagîrkirina Tirkiye û Kurtêlxurên opozisyona Sûrî de ye. Ev agahî gihiştin min ji hêla neşteciyê deverê û ez dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kol û parêzerim ji devera Dirbêsiyê.